zanin yanî em wek şande çar kes em çûn serdana zanîngehên Başûr bi navê Zanîngehên Rojava yanî hersê zanîngeh Efrîn, Kobanî û Rojava. Di vê serdanê de me xwest wek destpêkê serdaneke ji bo danasîna hersê zanîngehên Rojava. Şert û mercên ku ev zanîngeh hatin vekirin, zehmetiyên ku tê re derbas bûne, li kêlek wê sîstema zanîngehên Rojava çawa ye, alî rêxistinî, alî xwendekara, perwerdê, sîstema perwerdê. Yanî wek danasînek giştî me ji bo hersê zanîngehan me ji başûr, zanîngehên başûr re me çêkir. Li kêlek wê jî yanî piştî ev danasîn ew jî xwestin yanî wek bibêjin danasîneke ser zanîngehên ku me serdana wan kir. Yan me bi xwe di bername xwe de me serdana sê zanîngehan kir. Yek ji wan zanîngeha Silêmaniyê bû, ê din zanîngeha Helebçe bû, ê yê sêyemîn jî zanîngeha Raperîn li Raniye bû. Yanî wek li hevdîtînan de me hinekî agahiyan ser her sê zanîngehan jî me kom kir û me nas kir û nîqaşin derva wê yanî wek sohbetek hat çêkirin yanî awayê dan û standin wê çawa bê kijan astê em kanin alîkariya hev bikin yanî em wek zanîngeha zanîngehên Rojava li gor tecrûbeyê ku em tê de ne tiştî ku li cem me heye em karin çi awayî alîkariya wan bikin li kêlek wê jî Ew jî wek dibîn pêşwaziya me kirin. Yanî bi rastî pêşwaziya wan gelekî xweş bû. Yanî hiştin ku yanî em bi germahî em werin Rojava. Wê wê pêşwaziyê wê germahiyê jî em ragihînin ji mamosta û xwendekarên me re yanî. Di nîqaşê xwe re de jî yanî pir vekirî bûn. Erênî bû yanî ku em di her astê de, her awayî de em amade ne ku em alîkariya hev bikin. Em nav dan û standina de bin yanî. Yanî ne tenê Silêmanî wek min gotî her sê zanîngeh nêrîna wan yek bû yanî û yanî kêfxweşiya xwe jî anîn ziman ser şoreşa Rojava, ser kedê ku Rojava niha dide ji bo avakirina sîstema xwe di her warî de. Yanî nav dan û standinan de jî me behsê rewşê xwendekarên xwe kirin, sîstema xwendinê, yanî pirsgirêkî ku me re derdikevin, astengî ku me re derdikevin, kêm derfetîn ku cem me hene, yanî eger derfet hebe ew jî alîkariya me bikin. Bi rastî yanî ev tişt bi awayekî erênî hat pêşwazîkirin yanî û pêşwazî wan wek min got yanî pir xweş bû. Ser wê esasê me xwest yanî me got înşallah ev danûstandin yanî em têxin pratîk. Yanî em hatin vir êdî em vê danûstandinê bi awayê email e yanî wek dibîn em wek yanî dawek ji wan re jî bişînin ku serdana zanîngehên me jî bikin, rewşa me nêz ve bişopînin ser wê esasê ji bo em ku yanî em kanibin têkiliya xwe berdewam bikin. Wek endamek ji endamey ê şanda fermî ya ku çûyî Başûrê Kurdistanê, me li wê derê me semînerek me li dar xist li navenda a Sohrawerdî a lêkolîna. Mijara semînerê jî ev bû, em bidin diyarkirin ew zanîngehê me ê li Rojava bi giştî çi pêwîstî wan ke hebû heta hatin avakirin, çi demê de derbas bûn, çi alozî ser wan re derbas bûn. Bi giştî em me behsa vê nekê kir. Me behsa a weke bêje rewşa zanîngeha wekî dî jî me kir. Him ji milê avayiya ve, him ji milê sîstema xwendinê ve, him ji milê xwendevana ve, him ji milê ê Mamosteya ve him ji milê ê alavên ê pêwîst ê ku tên xwestin û peyda nabin, him ji milê ê weke bêjin pênasîn a ku werê kirin. Ev ev tev mijar bûn ê ku behs tê dihate kirin di Di semînerê de piştî semîner bi dawî bû rê hat vekirin ji bo pirs û bersivan. Tê de jî gelek pirs hatin kirin, pêşniyar hatin kirin. Yek ji wan pirsa ê ku hatîn kirin belkî hewcedariya me jî pê heye, pênasîna em bêjin rejîma a Sûrî a ku em tê de bi bawernameyê ê ku xwendekarê me yên ha derçûyî bûn. Yan xwendekarê me yên ha got xwîn. Bi rastî wek bersiva ku hatî danîn me me ji wa re jî got, me got eynî tiştê ku hûn we tê de derbas bûn, çawa rejîma Saddam a Be'es a kevin. Çawa jî li wê derê wisa li we dikir, li vê derê jî eynî ji me wilo li me dike. Me got ew nabînê Kurd, Kurda nabînê. Dibê ez Kurda ne di warê leşgerî de dibînim, ne jî di warê aborî de, ne jî di warê perwerê de, perwerdê de, ne jî di yek warî de ez dibînim. Ji vê yekê jî pênasîn sîstemaya xwendinê ji milê ê rejîma Sûrî ve heta weke vê gavê nîne. Lê tenê têkilî hene, ew têkilî jî gihane astekê dibê berdewam bibin, bên bisekinin. Pirsne dî jî hatin kirin, di min nedî de jî milê me xwendinê de, yani mesela em bêjin ziman çi bû, zimanê ku hûn tên weke bêje tê xwendekar tê de fêr dibin. Me got, me got danûstandin bêhtirî xwe kurdî ye, lê tenê ê jêder ê gom tênin erebî ne, yanî pirtûk erebî ne û kar li ser wê jî tê kirin ku pirtûk werin avakirin bi zimanê kurdî. Ew jî ji bo nasnama kurdî werê parastin. Pêşniyar dî jî hebûn di wê derê de, gelek pêşniyar hebûn, gelek dîsa pirsê dî jî hebûn. Dawiya wênakê de jî ê kesê ku hazir ji xwe komek bû, nêzî seh kesê ê diktor û akadîmî bû. Gelekî kêfxweşiya xwe dan diyar kirin. Gotin ku jê şanaziyê ya tiştekî halo peyda bibe. Dû de jî roja înê dorî saet 11 em hevdîtineke me bi serokê ê desteya xwe ne bilind re bû. Ew hevdîtin jî bi rastî bi alîkariya a Doktor Hewjîn Mela Emîn bû. Ê mala a Sohrewerdiyan jî navenda Sohrewerdî a Lokelwînan ewî nake ew hevdîtin amade kir. Tê de jî demê em rûniştin ewî nake jî gelekî kêfxweşiya xwe da diyarkirin û got ku dîsa cihê şanaziya şandek wek we werê vê derê. Alîkariya xwe jî da diyarkirin ku em hazir in, em amade ne çi diyarî ji we ji me werê xwest ew çi alîkarî ji me werê xwestin. Em amade ne em ji we re diyar bikin. Behsa mijarine dî jî kir, dîsa wînakê jî behsa pênasînê kir, têkilî nabîna me û rejîmê de çawa ye, ew jî tê de hate jêr zelalkirin. Got ku ez weke pêşniyarekê dim ji we re, wek gava yekemîn tiştek navînekê zemalê hebe, yanî weke bêjin bêjin xwendekar xwendekarna me bigirine xwe wek gava yekemîn. Behsa tiştine dî jî kir. Got ku xweseriya zaningeha heye tiştek navê neke li cem xweseriya zaningeha heye yanî heger milekî ji mila de mesela astengî ji we re çêbûn her zaningehek xweserî keynek heye karê têkiliya bi we re bike bê ku vegerê desteyê û got ku ez wekî dî jî dibînim him hûn dibînin ha fakulteyê me jî Tedî me ma jê re behsa fakulteyê de jî kir hê di pêşgotinê de. Got ku ez dibînim inu ku têkilî him fakulte û fakulte jî bin bêhtir wê nêzîkatî hebê. Yanî bêhtir hûn ê karibin dîtinê hevdû bistên, hûn ê karibin alîkariyê hevdû re bikin. Wê ew xweserîka wa jî heye, hûn ê bêhtir karibin nêzî hevdû bibin. Dawî de jî careke dî jî dîsa Me jî spasiya Înakê kir û me dawet me vexwendinekî jî hem ji wîna re jî û hem ji kesê ku hazir jî bûn di semînerê de. Me got me got deriyê Rojava ji wer vekiriye. Kengî hûn werin mal malê we ne û hûn ser sera û ser çava hatin û saeta we careke dî xweş.